Bizavên berdewam bo kêmkirina tundûtûjiya beramber jinan li Başûr û parçên din ên Kurdistanê berdewam in. Belê amarên li ber dest diyar dikin ku hêjta rewş xirab e û cihê rexnegirtin û li ser rawestiyanê ye. Li gorey amareka Rêveberatiya Giştî ya Berhingarbûna Tundûtîjiya Dijî Jinan, li sala borî 2021 li Herêma Kurdistanê 24 haletên kuştin, 62 xwekuştin, 78 xwesotin li parêzgehên Herêma Kurdistanê hatine tomarkirin. Parlamentarek jî dibêjît heta niha di sala 2022 de 11 jin bi egerên cuda cuda hatine kuştin. Lence Dizeyî Seroka Lijna Berevanîkirinê ji Mafên Mirovî li Perlemanê Kurdistanê dê daxuyaniyek rojnamevanî de aşkera diket. Bo parastina jinan sîstemê dadgehan mikum nîne û xemsarî tê de heye ku ev jî yek ji egerên serekî ne bo rewşa xiraba vê çîna civakî. Derbareyî heman babet û li gorey raporteka Rêxirawa Hengaw bo Mafên Mirovî, di sala borî de li Rojhilatê Kurdistanê 41 jin hatine kuştin û 94 jinan jî xwesotîne. Bi tenê li parêzgeha Kirmanşan 18 jin hatine kuştin, li Urmiyê jî 52 haletên xwekuştinê hebûne. Jîla Mustecîr endama Navenda Mafê Mirovî ya Rêxirawa Hengaw dibêjît. Kuştin û xwekuştina jinan li Îran û Rojhilatê Kurdistanê gelek peywendî pêk ve heye. Her çend di amarên xwekuştinê kêm bûne, belê yên kuştinê bi xwe zêde bûne. Her wisa li deverên Bakurê Kurdistanê jî amarên Federasyona Komelên Jinan yên Tirkiya dilxweşker nînin. Çunkî di sala 2021 de li Bakurê Kurdistan û Tirkiya 367 jin hatine kuştin. Bi hevberkirin digel sala 2020 67 halet zêde bûne. Li gorey amarên Rêxirawa Mafên Mirovî li Cezîreya Rojavayê Kurdistanê jî par sal 50 jin hatine kuştin, 33 jinan jî xwe kuştîne. Li deverên Efrîn, Serêkaniyê û Girêspî ji layê grûpên çekdarên ser bi Tirkiya ve 6 jin kuştîne, 25 jin birîndar kirîne, 11 jin jî revandîne.